بسم الله الرحمن الرحیم. چارەسەریە زوڵمێ ئەوە گو ئیسلام قانون و نظام الله تعالى شریعت الله تعالى قرآن و سنت ببێ حاکم. شخوا ji ber ku İslam ne hakime zulm çêdibî. Wek mînak ev 100 sala zêdetir zulma ku bi giştî bi tebahîl dünyayê hatiye kirin û bi taybetî jî li serê Kurda hatiye kirin sebeb ku İslam ne hakime. Ji vê layıklık û demokrasiya ku ji Avropa hatiye. 100 sal berê ku Lozanê li Lozanê van kafira avan qanûn û nîzamê xwe dana qebûlkirin bi va dewletê Rojhilatê bîn. Ev zulm ji vê dirê derket. Êdî van Kurdê me nezan û cehel û ehmeq jî çûn amê xwe bi layıklıkê, bi demokrasiyê, bi komünîzmê, sosyalîzmê girin em ê vê zulmê ser xwe rakin. Ji xwe ev zulm bi sebeb layıklıkê û demokrasiyê hate serê te, hate serê me. Ti divê kazê dîsa zê bi layıklık û demokrasiyê, komünîzmê, sosyalîzmê zulmê ser xwe rakin. Tiştekî çewt e. Weke benzîn divê azê bagir dikim. Ji xwe bagir ji wî benzînê çêbû. Carekî din ezê benzînê, mazotê bagir dikim da bixemrênim. Wek mînak ev 40-50 sal e. Kurda dev ji Islamê berda pey hinek partiyê orgut û rêxistinê layıqê demokrat ketin. Ku em ê bi vê heq û mafê xwe Kurda ênin. Vira kirin, derew kirin. Milletê Kurd xapandin. Çi safî kirin? Heta niha safî nebû. Bi vê rêbazê, bi vê rêbaza komünîstiyê, sosyalîstiyê û layıklıkê demokrasiyê 100 carî dî jî 40 sal û 50 sal û 70 sal derbas bibin dîşa dîse pûç e. Divê ka em ê bi rêxistinê beşerî, qanûn û nîzamê beşerî em ê edaletê pêk bênin, zulmê ser xwe rakin. Ev nemimkün e. Çê nabe û çê nebûye heta naçê nebûye. Ev ji xapandinê pê bêne tiştekî diye. Ew Allahê wan bi xwe ji me çêtir bi me dizanê. Divê wan bi qanûn û nîzama Allah Teala bikine hakim. Yan na li dunya û axîretê em ê hene helakî. Êdî hê furset destê me de em vegerin. Dev ji ba qanûnê beşerî. Van dewlet û orgut û partî û rêxistinê layıqê demokratê komünîstê sosyalîst em berdin. Milletî saf e bi wa tê xapandin. Divê qey rast e. Heya wî ji Islamê nîne. Ku heja wî ji Islamê hebane bi van partî û orgut û dewleta nedate xapandin. Ji ber ku millet heja wî ji Islamê nîne divê qey rast e. Wê heq û mafê me Kurda ênê, ev filan kes wênê, bêvan kes wênê hemû bir û derew e, hemû xapandin e. Evanê got bê em ê Islamê jî bikine hakim. Em ê bine memûrê taxûta û em ê partiyên İslamî çêkin yan em ê bibine waiz û muftî û malla û dîlehiyata da İmam Xetîba da û em ê Islamê re xizmetê bikin ev jî xapandin, ev jî vir û derew e. Bi vê nakê bi vê rêbaza layıklıkê û demokrasiyê İslam nabe hakim. Ji xwe ku İslam qedexe kiriye layıklık û demokrasiya. Layıklık bê bila dîn eleqa xwe min nevînî. Ê qanûneke ku bê bila dîn eleqa xwe min nevînî dikeve bin kontrola wê qanûnê, wê dewletê de divê kazê ji dîn re ji Islamê re xizmetê kim. Ne nakokî û çelişkî û çewt e. Demokrasî dibê bila hakimiyet ji millet re bê. Allah dibêje hakimiyet înel hukmu illa lillah. Hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ew sistemeke partî orgut û dewleteke ku bê hakimiyet bila ji millet re bê ne ji Allah re bê. Çawa bin kontrola wê te dibê azê ji Islamê re xizmetê kim. Ey alim û ey belem û ey ayet firoş û ayet veşêr û. Allah Teala Kur'an şiyandiye ku em ji xwe re ders û îbreta jê bistînin. Ne ku em wê Kur'anê bêhnin bikine bin emrê taxûtekî de partiyekê, orgutekê, dewleteke layıqê demokrat de. Em Kur'anê ji xwe re bikine rehber. Heger ku ev rêbazeke rast bana Pêxemberê İslamê û hemû pêxembera wê ev rêbaz meşand bana. Teklîfa serokatiyê li pêxember nate kirin ku were be serokê me. Ê de bila pêxember gotiban wela firseteke qenc e ji min re. Ez ê çim me serok û ez ê ji Islamê re xizmetê kim. Na ku çê wan wî yê qebûl kir bana. Red kir. Gola me tekine zengînê xwe qebûl nekir. Ê de pêk hatana çê wanê gotiban ha wela baş e bila
ازنگین ببن پره مزاح چی ببن از بوا پرا به اکونومی از اسلامی را خدمتی کم نه ریبازه که غلطه رب العالمین گو خوش تاغوتا دور بکن و الهم بروانا جهادی بکن اول 13 سال جهادا بزمان تبلیغ انذار هشیار کرن ده دوره مدینه دا جهادا بسلاح ای دیابید بکا از من مالا من واعظ بما مفتي دي لاهياتي ده بما نظام تشي وبما بين كنترولات دولتك لايق وديمقراطية زي إسلامي لخدمتكم أب ريباز غلطة أب نر ريباز وميثودا بيخمبرايا تب بيخمبرايا ميثودنا مشان ديا شخاباندني ببنت شكي ديا من خير وشيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين دا خازو من قوازي مهري داوي أبا حمد بصن هرجي الله رب العالمين